تماشاوانê Xalî TV û di nav de Birêz Remzî Kartal, Birêz Fuad Kav, Birêz Ferda Çetîn, Birêz Cemîl Bayik, Murat Karaîlan, hemû berpirsên PKKê Ewropa û ê li Qendîlê fincana qehwe xwe hazir kin ji ber ku di vê xelekê de tiştên baş hene, mijarên baş hene girêdayî we. Ez hêvî dikim ku bi dilê we bi ez nazikim ku hûn temaşe dikin. Hûn li vê programê Xalî TV temaşe dikin ji Qendîlê bigire heya Brukselê, heya Almanya, heya Tirkiye. Lewma ez di vê xelekê de wilo dîrekt û zelal û rûbirû bi we re diaxivin. De fermo em programa xwe bi hev re temaşe bikin û qehwe xwe jî bi hev re vexwin. Temaşevanê hêja di çerçeveya Rojava Kurda, Rojava Dewleta Tirk jî mijara çareseriya doza Kurd, pirsa Kurd bi şêweyekî aştiya ne. Di vê çerçeveyê de gelek civîn hin li dar ketin û hîn jî li dar dikevin. Hinek veşartî bi dizî man bi dizî, hinek jî veşartî û bi dizî eşkere bûn. Gelek cara di vê programê de me behsa hevdîtinên dewleta Tirk û PKK li Ewropa mikir. Xemnake vê carê jî em ê behsa civînekî nêzik bikin ku yanî zêde zêde berî 10 roja li vir li Belçîka li dar ket li otêla Radisson Blu li Brukselê. Şandeyekî dewleta Tirk, şandeyekî PKK beşekî baş ji rêvebirên rêxistina PKKya Ewropa li vê derê tê de hazir bû. Aliyê PKK kî bû ê ku tê de hazir bû di vê civîna anê de li otêla Radisson Blu? Ferda Çetîn. Hûn hemû wî nas dikin. Ez jî wî nas dikim, ew jî wî nas dike. Fuad Kav, ew jî min nas dike, ez wî jî nas dikim. Mustafa Sarîkeya, nizanim me hev dîtî me hev nedîtî, ez vê nizanim. Selbest Çewlêk, Xanim Pazarcık, Sakine Pîr ku Günültepe navê wî Kod Sakine Pîr e û Remzî Kartal. Ev delegeya PKK bû di şandeya PKK bû di vê civata hanê de civata hevdîtina yanî di navbera dewleta Tirk û PKK li Brukselê. Aliyê Tirk kî bûn? Beşîr Atalay, wezîrê berê karê hundir ê dewleta Tirk, Yalçın Akdogan, Ayşenur Bahçekapı û Derya Kent. Dibe hinek kesên din jî hebin, navên din jî hebin, hem ji aliyê PKK hem ji aliyê dewlet. Lê piranî ev bûn yanî. Ev navin. Ev civîn di hundirê civînê de apo bi telîfonê dîrekt bi wan re diaxive. Hin alî dibêjin na ev civîn ne resmî ye, civîn çêbûye û li cih
لأوتيلا راديسون بلو لبروكسل جيفين جيبي راست لجيفين نفرمية هن برپرسیارم بری ای دولتی کتیکلیا وان پککیر هبو بری جی هبدو دی تبون او برپرسیم پککی ایل اوروبا هبدو ناز دکن هبدو دی تبون دي ساولوش بوكن نرينا حفظو قهدار بكن يعني نرينا كيدن دبيجت بينا يعني محاول داكو مرول جبوك انفرماسيون بچكيولو نرينا جدا مرة درباري وان رب بيجي يك بيجي چه بيه راست لينا رسمية نفرمية آپو بوان را خبر ندائيه آپو جاري كيدن بري ويه برپرسیم PKK ای اروپا را آخری دریا تليفونه ده آلیه کیدن دبیجد بین نه دبی یعنی چوانه اوانا کادروین دولتینه برپرسین دولتینه نها بلکی هنجوان بشیر اتلای يعني تو بوستا ويتنا يعني نه وزير نه برپرسیارکی پایه بلند يعني دبي دمان هذا لدولته يعني برجواندية دولته وآكا لناف دولته ده آكا ونزيكي جيلك دوسياي يعني بشير عتلاي وهف بيبين چه بوي يعني آبو لوان غريائي دما آبو بآخذ دجواتا كيولو دشاندر ونشتينه آبو چو خواستیه آبو البته نه به بشیر عطلایی يعني مخاطب آبو نه بشیر عطلایی مخاطب آبو گروه PKK برپرسیم PKK ای اروپا اوی کمناوی وان گوتی آبو بوان ده آخوه چید بیجه لگوری آگاهیه که گیخاشتنمه ده بیجه قندیل مگهدار ناکه ونجي بدفكي وند بيجن ام بسروقاتيرن ونافي ويتشي درد كفه زبير عيدار ولو خبا عند كل سر كرسي ودبيجي آبود باشقان وندرلك چي بيجي ام بيرن بدفكي ومرن بدفكي لدلي ومجيه وبقنديلي ري بجميل بايك ري يعني اجور نافروكا آخافتنا آپو سروکی نووی به وی جواتهانه يعني يعني تليفون دنك حمود بي قهدار دكن دبيجي يعني مكدكي اف سورجا هاني اف بروجيا هاني مكدكي مزن خرج كريه وقنديل لدجي فيك مثلا هاني وبالتايبت جميل بايك تثبیت کردی به تایبەت جەمیل بایک لە دیژیڤێ پرۆژەیە چارەسەریەیە ون bi devkî dibêjin ون bimirenê lê ون yani helwesta we helwesta Cemîl Bayîk û helwesta Qendîlê ye ev projeya ku min û dewletê û min û hikûmetê me li ser li hev kiriye yani tiştê herî baş û tiştê herî mumkin û mere pêk bîne mere yani ji wilo zêdetir mere nikare êm tiştê meqûl ev yani apo dixwaze wan iqna bike bi mesela hanê yani tiştê herî zêde ku mere kare bi dest bixe di hundirê dewleta Tirkî de ev e ev çareseriya ku wî û dewleta Tirk li hev kiriye mikedekî pir mezin divê mesela hanê de xerç kiriye û gerek hûn helwesta xwe diyar bikin û em dikarin apo ji wan re dibêje em dikarin rêxistina PKKya Ewropa û a medenî a sivîl û yani wilo tê naskirin û rêxistina PKK a hindir Dem Partî û Çeqilmaz Partî û ewana her du aliyên baskê sivîl apo muxatab dikir û dixwaze wan qezenc bike û wan ji Cemîl Bayîk û ji Qendîlê dûr bixe ji helwesta Cemîl Bayîk dûr bixe bi vî şêwazî axaftin bi vî rengî çê dibe bersiva şandeya Qendîlê ji Apo re çûbû şandeya Qendîlê jî dibêje yani wilo em ê
نرينا مي بجينن قنديلة ونش نرينا بجينن قنديلة ما ميرك بقنديلة رأخفية ودزانو جوار الشروفة دي كده بيجي فاي يعني روش فلوية هلوستيش وادو خوازة دي بيجي مي بقنديلة بأخفن ندم أكينيزيك دمي برسفدن ده لغوري اب آگاهی وناوروكا أخافتنا آبو وبرسبا في شانده يعني وكي انفرماسيون واب آگاهی واب انفرماسيون يعني جهن بأولى جهن باوري جهاشتنا ما هن أخافتن هنه ناوا ريفيبريا أوروبا ده APKK کو هنه کس نزیکی چارەسەریە ئاپۆن و دخوازن یعنی وەک ئاپۆ دفکردن لێ دەبێژن ئەم نکارن ببن خودی هەلوەستێکی بیڤیرێنگی وەکی هەلوەستا ئاپۆ و ئەمریکای ئاپۆ بمەشن جەمیل بایک سبە داخویانیەکی دەرخینە بەلاڤۆگێکی دەرخینە بێوانە پراڤۆکاسیۆنا چێ دەکەن خاینن و مەتەشهیر بکن و مەبابژ و هەنەکدن وەربێ جميل بايك دي كاره هناك بالراحتي دي كاره هناك دن بينا جهمة وامدولو بيرول دمينا يعني ما تشارة سري يعني سر نخست افتش تهي افترس هي لغوري وان انفرماسيوني هاني ايكو يعني جهشتن ما از نرينا عم از بيجمنها دو بروجه هاني يعني بروجه خابو سروكي نووي ودولة تاتر وبروجه جمو جميل بايك از ناسكم نها جميل بايك تماشا ديكي وكيف وي برتي يعني دلي ويش كيف دماكو از رخنا لأبو دكم والبروجه أبو دكم ناوي معنيكو از جميل بايك تعجبيني يعني شكيولو تني لي جميل بايك نكاره از فيت زانم نكاره بيجا أبو خلاص بو اعتراف چي بو خاين بو تصفية چي بو دخوازه ما تسليم بك و دخوازه وی قهرمانی هانه لجم دولتا ترک لسر پشتامه لسر پشتا پککی لسر ناوی خوا قید بکو امام حمود ناو نگاد هرن چوب سرمه بی يعني نخما بوزي آبوي يعني نخما قوهي بي نمنا بجن دفرنيدن جميل جمو بروجه اوي هي وخابوجي بروجه اوي هي نها PKK بيه وەکی معرەکی بدەسەری سەرێکی ئاپۆیە سەرێکی جەمیلە و گەلێک کورد مخابن يعني ji herdû معرە ji herdû seriya aynî معرە lê ji herdû seriya diêşe projeya xabû me nas kirî yani kêm zêde di gelek programa de di gelek vîdyoa de çareseriya demokratîk û paradîgmeya Apû û Tirkleşmeya Apû û ev tiştên hanê îdî eşkere bûn. Berî vê yani vê pêvajoya hanê di pirtûkên Apû de daxuyaniyê Apû de di kêlîka Apû li ser dema ku ji Kînyayê wî dianîn Tirkiyeyê de dema çavê xwe vedikî û dibêjî diya min Tirk û dixwazim xizmeta dewleta Tirk bikim و درفت بدن و ريفكن و جويل شاغل وحتى روجا ايرو بحصا فيدك درفت روشي آمادكن بيست و 4 سالي بي بانگاج دولت ترك ردشين و دولت ترك وي ريفكه بروجه ابو ما مناس كر يعني روشا ابو نها آليگري ميثاق ملية لدجي نتوى دولت كرد لي دخوازن نتوى دولت ترك فرابكه دبن نابن هن نابن ولو خاپاندن کمارا دموکراتیک و جمهوریه دموکراتیک و تشتین بیرنگی یعنی دور نبینن چواکو آپو سری سوریه اندر کربو سروکی خوی فخری چوا آپو بریز و حرمت و نزیکی یالچین کچک و دوغو پریچک بو دور نبینن کو آپو پسنی دولت باخچلی بده و دولت باخچلی بك سروك فخري يعني سروك ما نووي دولت باخچلی به وجا آپوچی بیجن جیان به باخچلی نابه
و بژی سەرۆک باخچەری و تشتێن بڤی رەنگی ڕەوشێکی ولۆ حالێکی ولۆ تەڤلی هەب li nav rêxistina PKK de hey yani nizanin serê xwe deynin ser kîjan beelîfê beelîfa Emiralî ya beelîfa Qendîlê ew xircira hanê heye aliyê eskerî bi Cemîl re yani li gorî agahiyên ku gihiştin yani ez ê niha ji we re bêjim ku projeya Cemîl çi ye civîn çêkirine Cemîl Bayik û rêveberê PKK li Qendîlê civîn çêkirine Duran Kalkan û Mustefa Qereso û ê derdora wan nîzîkî apone lê baskê wan zeîf e ne ew baskê xurt e Murat Qereîlan û Cemîl Bayik na li dijin û di nav hev de wilo nîqaş çêbûye bi hev re gihaştine ev nêzî 10-11 xal wekî proje ji dewleta Tirk re şandine kal benda bersêvê ne ev projeya dişîne û li bendeyî û ev projeya dişîne li bendeyî ka wê yanî li ser gelê Kurd li ser doza gelê Kurd wê bigêjin çi bazarî ye tiştê ku Cemîl Bayik xwestiye serokê me Newewî ê duwemîn Cemîl Bayik çi xwestiye apo serbest were berdan ne hepsa malê ne virdine wê de serbest were berdan di do hin dewletên din tevlî vê pêvajoya hanê bibin wekî çavdêr ji bo kontrolê yani eger dewleta Tirk şaştî kêmanî qusûrî zeîfatî lawazî direngî kir karibin biaxivin yani ne tenê di nav xwe de bin yani hinek ji derve hebin ku çavdêriyê bikin ji vê mesela hanê re wekî aştiya navbera Filistînê û İsraîlê de dewletên din hebin yani apo dixwaze xelas apo û mîtê û bes bê kesekî ji derve Cemîl Bayik şertî wî yan jî tiştê ku li hev kirine li Qendîlê yek jê ku na dewletekî din hebe ji bo wekî çavdêr bin ji bo vê mesela hanê mafê perwerdeya zimanê Kurdî li herêmên Kurdistana Bakur tiştekî baş e efwekî giştî lêborînekî giştî çêbe û hemû zindaniyên girtiyên siyasî werin serbest werin berdan ev jî tiştekî gelekî baş e ev şertên ku Cemîl Bayik şandiye çi jî heye PKK wê şerê çekdarî li hemberî dewleta Tirk bi dawî bîne û nema lê vedgere lê îşê dewleta Tirk çineyê bi çekên PKK bi şervanên PKK xwe teslîm dikin diçin Îranê diçin Iraqê diçin Swêd diçin tên Belçîqa diçin Amerîqa îşê dewleta Tirk jê tune yani PKK nikare li ser şervanê xwe ferz bike her xwe û çekê xwe teslîmî dewleta Tirk bike çek li hemberî dewleta Tirk nayêm kar anîn şer wê were rawestandin lê qewetê eskeriyê PKK ew ji xwe dizanin çi şeklî li deverekî din li Tirkî namînin tên ji xwe Rojava tên ji xwe Îranê tên ji xwe qewetekî eskerî wê bimîne vî mintiqê hane yani ku ne ku em yek carî teslîm bibin û çek deynin û hemû tişt û filan bu tiştekî bi vî rengî heye xalekî bi vî rengî heye çi jî heye çar xalên çar madeyên destpêkê ê destûra Tirkî dibe werin guhertin di nav bi giştî di nava destûra reform çêbibin di hundirê destûra Tirkî de ku navê Kurd û Kurdistanê de destûrê de were gotin gelekî xweş ev xala hanê gelekî xweş yani çi jî heye rêveberiya herêmî dîsa li deverên Kurdistana Bakur di destê PKK de be têdî ew dibêje gelê Kurd destê gelê Kurd de be lê çi gelê Kurd ma ew dihêle gelê Kurd
ددسي بك كيدبه وكي هرجار قيوم ميوم نمينن شيروك ميروكا قيوم او دولة تاتك قيوم دين سري افجي رابه خالك جيجي قالك يخوشيه لقوري تشتيكو جاشتي ماش ور بار بدكم هيزن دولة تاتر شعافريني دركفت جعافريني سريكاني بشن روجافا اف خالاهاني جميل باي كلود خوازي بي قصدي و بيدي بكر يعني انه بنرن ام چارەسەریە ڕەوشاوە ئال ڕۆژاوای کوردستانی ئەم بە باکوور گرێدن لێ ئەف خاڵێن نەهدە خاڵ یانجی یازدە خاڵێن کو جەمیل بایک کریوەکی پاکێتێکی و جوان ڕشاندیە ئاپۆی قبول بکە نا دەولەتا ترکیە قبول بکە نا خوشن لێ هەنێک تشت وێ قبول بکن یعنی زمان و rêveberî di Rojava netenê li Bakurê Kurdistanê heta qebûlkirina li Rojava jî di destê peyarê de bi dewleta tir qebûl kirî vê mesela anî hinek tişt wê qebûl ji xwe zaten wê efwekî derkeve û apo ji hepsê qaşokit hepsê de yê wê bînin hepsa malê û her kes her were û dibû ku efwekî li hemberî wî jî derkevî yanî van tiştê ku Cemîl Bayîk xwestiye acil dixwaze pêk bîne bi zimanê erebî dibêjin şertên tecîzî yanî şertên nemûmkin çê nabe yanî ku pêk bê niha di rewşa niha de nabe lê dema ku tu kurman jî dibêjin divê dema tu naxwaz qîza xwe bidimêr qelenê wê bilind bikî yanî niha jî Cemîl Bayîk kuloş ez bi çareseriyê re me û aştiyê û serokatî çi dibêje wek serokatiyê lê şertê me ev wekî astengî ji bo projeya Apo yanî projeya cimo a Cemîl Bayîk li hemberî a Apo projeya Cemîl Bayîk Kurdistanî ye û gelekî baş e û gelekî xweş e nayê wateyê ku Cemîl Bayîk Kurdistanî ye yanî bi qasî ku Apo em xapandin Cemîl Bayîk bi van şertên han û nakokiyê xwe û Apo kî ji wî bêtir Kurd e û kî Kurdistanî ye îdî nemam tên xapandin bi vê mesela hanê em ne bi Apo tê yanî em ji ê Cemîl Bayîk mestir em ji xapandina wî şiyar bûn tu mijniv demê bi Cemîl Bayîk werin xapandin wekî min ji wergotî ku civîn çêbûye yanî li Qendîlê piştî civîna Brukselê û ev dîsa nakokî derketiye Cemîl Bayîk û Murat Karaylan Cim'a û Cemal alîyekin li dijin zû bi zû xwe teslîm nakin lê êdin dibêje garantorê meselê serok Apoyê Duran Kalkan û Mustefa Qereso kan binerin wan biçekî liberal bin bi vê mesela hanê re ev li gorî agahiya êko ji Qendîlê û ji Ewropa û ji Brukselê rewşekî bi vî rengî heye wekî min gotî niha PKK bîye Mekrê bide serî îja yanî me Mekrê bi seriyekî gelê Kurd pir jê êşiya tewja bive bi di serî yan bi sê serî yanî kewê halê gelê Kurd doza gelê Kurd li Bakurê Kurdistanê li Rojavayê Kurdistanê li Başûrê Kurdistanê li Rojhilatê Kurdistanê û li diyaspola yanî wê rewşekî yanî pir nexweş û kembax bi mixabin rojên li pêşiya me îna bêtir mesele wê zelal bibin û ev nakokiyên di navbera Xapo û Cimo wê hîna li gorî me wê kûrtir bin yanî wê firehtir bi û îdî her kes wê ciyê xwe bide diyarkirin tu bi Öcalan re yî yan tu bi Cemîl Bayîk re yî
tu Öcalanîst yan tu Bayîkîst yani tiştekî bi vî rengî di rojê pêşiya me de her ku biçe wê zelaltir bibe. Yani serî da bu rebera pû ez hürmetê xwe û giradeyînê xwe diyar dikim. Ez hürmetê xwe û giradeyînê xwe diyar dikim. Ez hürmetê xwe û giradeyînê xwe diyar dikim. Di nehê Novemberê a vê mehê 2024 Cemîl Bayîk daxuyaniyekî bi zimanê Kurdî da medya PKK. Ez dikarim bêjim ku zimanê Cemîl Bayîkê Kurdî bi rastî pêşketî ye. Ev tiştekî baş, ev tiştekî gelekî baş yani. Ne wekî berê ye. Demekî ew rexneyên ku ji bo zimanê Kurdî û agahdariya zimanê Kurdî Cemîl Bayîk biçekî li ser xwe sekinî yani tiştê pozîtîf me re dibêje, tiştê erînî me re dibêje yani. Ev gelekî baş e yani. Xweziya Apo jî wek Cemîl Bayîk bi zimanê Kurdî mijûl bûna 24 salî wê qey niha eger li ser zimanê Kurdî mijûl bibûna gerek niha biba zimanzan birêz Abdullah Öcalan lê jîr ne girîng e. Ez dizanim kêfa wî tê yani Cemîl Bayîk dema ku em rexne li Apo dikin kêfa wî tê yani ew nikare rexne bike em rexne dikin ez rexne dikim yani lê nayê meعنê ku ez Cemîl Bayîk xebûl dikim yani. 2017 ya wedît yani wilo min beşekî ji vê hevpeyvîna hanê ku di destpêkê de rêz û girêdana xwe bi Serokapo re dide diyar kirin yani. Rêz û girêdan û ji xwe re yani dirûvê wî û şekl û şemalê wî binerin ku nerast e yani. Nerast e axive. Xem nake yani me biçekî wilo zûm da meselê ji bo ku temaşevan jî çekî dema li Cemîl Bayîk binerin psîkolojiya wî şirove bikin. 2017 havîna 2017 de dema ku min Cemîl Bayîk li Qendîlê dît min nîqaşa siyasî pêr nekir. Tê bîra wî û aciz jî bû. Zêdetirî 3 saet em rûniştin. Ev medyaçêkerê Apoçî jî li wir bûn. İsmet û Diyar û Medenî Ferho û Ejdar Şêxo û Tayyib Temel û vana hemû li wir bûn yani. Civatek bûn lê diyalog di navbera me û Cemîl Bayîk tenê ez û Cemîl Bayîk bûn me em diaxivîn. Min pirsa yani pirsê polîtîk wan min jê nekir. Min jê dîrekt got. Min got ez ê wê çaxê te dî ez ne bi xêr û ne bi ehlab ez Apoçî bûm. Ciwanekî Apoçî bûm. Ez nehîna jî ciwan im lê ez ne Apoçî me. Min jê pirs kir hevalê cim'a yani tu wek yani tu ji me re nepenî yî em te naz nakin. Apo serokê newewî min nedigôt serokê newî me rêber Apo tiştek namîne û behsa zaroktiya xwe û diya xwe û bavê xwe û gundê xwe û çîrok û çîrvanokê Apo pir in. Behs dike dibêje em dizanin Apo zarokekî çawa bû, xortekî çawa bû, ciwanekî çawa bû li gorî Apo ji me re dibêje. Xwendevanekî çawa bû, siyasetmedarekî çawa bû. Em hemû em te naz nakin. Em te naz nakin em tenê tune Cemîl Bayîk û yek ji damezrînerê PKK û bes. Em nizanin tu zarokekî çawa bû, xortekî çawa, têkiliya te bi jinarê, xwarin, rengê xweş ku te jê hez dike, kîjan mûzîkê jê hez dike, dema tu biçûk bû yani yetenekê te çi bûn, te ji resmê hez dikî, ji te mûzîkê pirsên
علاقه وان تيكليا وانش آلية دروني آلية نفسي مش جميل بايك ديكر جميل بايك تجاري ولا جارة عول يعني فان برسي هانجي تيكن تجاري جرنا تيكرن ويكيد خدية ولو وند بينن ولو بر حركة ولو زيادة ولو لزمان جود دمع كده آخذه أو دستيوي يعني ستريسك هي بس حتى جيتي اف ستريس هاني نوك ابوي انا ابولو خو دينومينو دكه خارومارو دكه ودستا وشبلا دهجينه جميل نولويه پردو خدای پر وك باكوريا قوتي قابالي قرتية وناهيلة ناهيلة الدرباسي هندري بتناز بك دنابا جفاتي تبا مفان برسيحان كر مخصص بشيك ناس بكم كابي شواي وهناك مناسكر يعني دناباني قاشد هناك بحث كر تێکلیاوی بکە چ کارە بژنارە دەما خۆرد بوو عەوەلیا عەمریوی دەما زانکۆی لە گوند لە ناو ماڵێ ژی چ حەز دەکرد یعنی vان مەسەلێن ku wekî yek li cem dixtorê psîkolojî rûnê û behsa jînenîgariya xwe bike milê guhdar kir min pirsên bi vî rengî min jêr ne pirsê polîtîk wan min nekirin hinek ew Reşad Sorgul xwest wilo xwe bave ji nav meselê bibî ji rûnê ciyê xwe rûnê yani ev pirs şaş ev nizam çi filan filan wilo ew kirin wî sekiran ev Cemîl Bayîk bi wê çaxê jêr got min got serokê heqîqî ê rasteqîna çi ye ne Apo ye Apo hepsê de ye bes ê ev rêxistin parast û serniga hişt bi xweşî bi nexweşî bi nizanim çi li dijî plana Osman û grûpa Osman ê ku hişt ev rêxistin li ser piya bimîne çi ye ne ti bana PKK nedima mi biçekî wilo pesnîvî da û rastî wilo ye rastî wilo ye yani ev bîst û çar sale ê ku vê rêxistina hanê rê vedibe û berpirsyariya wê dike ev Cemîl Bayîk mere bextê yani heqê Xwedê bêje yani bextê xwe xera nekir Cemîl Bayîk serokê heqîqî ê fiilî ne Apo ye heta Apo dema ku li Şamê bû jî dema Apo li Şamê bû dîsa rola Cemîl Bayîk rolekî stratejî bû rolekî pir girîng bû dîktatoriya Apo di hundirê PKK de zaten Cemîl Bayîk e bes piştî ku Apo hat girtin û bi taybet piştî qutbûyîna grûpa Osman Öcalan xelas Cemîl Bayîk bû serokê fiilî ê PKK Murat Karaylan erê li pêş bi wekî vetrîner li ser ekrana û tuliya bihejîn û qerebalixê bike û qîrwîlê bike lê Cemîl Bayîk serokê fiilî bû ê rêxistinê ji 2013 û heta niha hilbijartin di PKK de çê nebûye û heta niha Cemîl Bayîk ev 11 sal e serokê ê dîrekt ê fiilî ê resmî ê praktîk û ê tewrîk Cemîl Bayîk e û distîwî de ye xelk lê guhdar dikin ev îdara rêveberiya Ewropa beşek girîng lê guhdar dikin rola wî heye yani Apo ne wekî berê dixwazin niha Apo û rola me û nizanim çi û vanan jî dibêjin Cemîl Bayîk ev lîska hanê nas kiriye muxatab Apo ye û serokê me Apo û Apo çi bêje û çi xwarinê bide ber me em ê bixwin înşellah bêxwê be bêrûn be bêtehem be em ê bixwin serokê me yê newe wî çi deyne ber me ew e ne rast Cemîl Bayîk êdî xwe dibîne serokê û heqê wî xwe bibîne ana em rexne lê dikin heqê wî xwe bibîne Apo tiştek nekiriye Apo li Şamê jî rewşa wî diyar ji rêxistinê yekî çawa bû û nihat hepsê jî de
ای فعلی افری خستن لسر پیاهشت وکی مگوتی بخشی بنخوشی بخرابی بباشی بنظام چه جمیل بایی کی يعني جا او جیولو خود از ریز و گریدانا خو بری هر تشتی جبر کو ایدی همو کس دزانن كنا راسته تلسر قرآن جي سون بخو تا أنا تآگر برا خو بدنا خو بده بريز جميل بايك تبيج از بسروقاتية گري دائمة از باور ناك از باور ناك مش بركو يعني هم دزانن تلبيشيا أكرانا در كبو تو و بسروقاتي گري دائرة هم دزانن مسألة شواتي مشاندر بنرن ل ل لفي فيديو كهلا شد بيجي بريز جميل بايك Zaten armancavan çiye bir şekli de hazın her tişki bu Kürda bedin kabil kirin. Yani dixazin Kürdistan dest Kürda derxin. Bikin mülki xo. Bu ve zaten aleyhi xadar da dixin. Mani be eva yani. Kürdistan abi be mülki wan. Ve siyasete demeşinin. Bu ve de yani civaki Kürt hakkı Kürt kabil nakin. Hakkı Kürdan yine yani. Tu ser Kürda çibiki ev hakkı. Devleti Türkiye deslatik heyi bu Kürda veya esas vardır. Eğer ki veya esas var ne giri vaktna tektir vakte lazıma gur ve gavna babıcı. Az çibikim hakkım yani gelime lazıma ve kabil nekki. Zindana Diyarbakır khastın ki veya be havala bunu kabil kirin havali Kemal Pir Hayır Durmuş mazlum al çiçek ona akfona dijve sakinin. O hemci bedeni khas sakinin devleti Türkiye vala der khastın. Mevzi ki Merya be dest khastın Meri vardı Paris. Nav dixwazin Kürdistan destme derxin bikin milkê xwe. Lazim em jî li Kürdistan li kedê xwe li nexê xwe xwe derkevin. Eger em xwe dernekevin ew bo me mirine çedike. Me heta na çi qazanç kir me bi berxweda ne qazanç kir. Keskî tiştik neda me. Me bedelê mezin eşi mezin jiyan kirin me bo xwe nirx ava kirin. Maşallah aşk diyere gelek bravo na Cemil Bayık divirdi bir bave Kürdistan'ı و Kürdistan وجدست Kurda bistinin و بكن ملكي خو وما في Kurda تنا ودخازن Kürdistan'ı بكن ملكي خو وما في Kurda قبول ناكن وبي بابي مسألة بي عليكي بطي وجديسا وگري شيروكا بري شيروكي صالي حشتي ونوتي وكرد وكردستان وبفي هستي نتوي ونتوائي خودت ديار كرن وبروجيه خودت ديار كرن نتني ولو چد بيجي بحثا ميناك كيتينا حوالين بككي اي دامسرينر اي زندان تينا بحثا وكيد ناكه بحثا جريلا ناكه بحثا قناغا حشتي ويكي حشتي وددوادك جبر چه بحثا يعني از نبري للفي مثلا هنو بحثا حوالين زندان ادك كمال پير خيري درمش مظلوم دوغان عاقب يلماس علي چيچك جبر چه بحثا وانا دك وانا نخستن تعویز بدن و کردستان پاراستن و مافی کردا پاراستن و ریخستن پاراستن و عمر خودان و گود خودان و جان خودان اف آخافتن اف خبردان جاپو رئیه اف مساج جاپو رئیه کتو آپو تنلایقی اف حوالی ریخستن ای دامزینر ای کشو کردستان برندان ji doza serxwebûn û azadiyê
دا نەکەتن ji PKK wekî rêxistin wekî rêxistinekî ku dewletekî dixwaze tewîz nedan xwe danexistin li hemberî dewleta Tirk û li hemberî darbeya 12 Eylûlê ku apo tune wek wan e. Yani dema ev mîneka hanê dema mînaka berxwedana zindana tînin niha di 2024 de ji ber çi ez fêm dikim ez Cemîl Bayîk fêm dikim ku îşaret ku apo ne di wê astahanê de ye. Apo mesele firotî. Nikaribî ji divî nalive zimanî nalive. Em bi serokatiyê re ne helbet wê bilo bêje ji bo medya û ji bo tişt yani rewşa hundirîn lê mînakekî wilo ku tu behsa berxwedanê û behsa nizam apo çi berxwedan kirî ma Cemîl Bayîk nas kir ku apo di sîre nexwariye. Nexwe apo dibêje di pêşiya mehkemê piştî 7 meha ji girtina wî dibêje tu îşkencel min nehatî kirin û rê bidin û derfet bidin ez ê ji we mesele zû çareser bikim û lêborîna xwe dixwaze ji dayîkên esker ji malbatên eskerên dewleta Tirk adagir kir. Ez dizanim çima Cemîl Bayîk behsa hevalê zindana dike. Cemîl Bayîk jî ne layiqê hevalê zindana ye. Cemîl Bayîk dema ku dît apo teslîm bû gerek bigotana apo teslîm bûye. Ne nûka ne niha ku çarenûsa wî wekî berpirsekî payebilind yani apoyekî wilo ye. Ew Cemîl Bayîk baş apo fêm kiriye ku apo hazir e li ser pişta PKK û li ser pişta hemû gelê Kurd piçekî xwe bilind bike û hîna cihê xwe li cem dewleta Tirk xweş bike û baş bike û çareseriyek bi vî rengî re çê bibe çareseriyekî li gorî lihevkirina yan jî peymana mîtê û apo tiştekî vî rengî kî derdikevin pêş? Abdullah Öcalan û Recep Tayyip Erdogan derdikevin pêş. Ew dibin yani muhendisê vê çareseriyê hanê. Kes ne behsa ne Cemîl Bayîk dike ne behsa Duran Kalkan dikin ne behsa Mustafa Qaraso dike ku emrê xwe di hepsa de ê ku emrê xwe li çiya ku nizam yani kes behsa wana nakin. Cemîl Bayîk apo fêm kiriye û me berê jî gotiye ez dubare jî dikim ê herî ku Cemîl Bayîk fêm kiriye apo ye û ê herî kesê herî ku apo fêm kiriye Cemîl Bayîkê her du hevdû dizanin her du dizê qulekîn yani hevdû baş fêm kirine. Hevdû nas dikin û dizanin çawa wilo hena apo dîrek dikare bêje Cemîl ji bi a minak û qendîl bi a minakê dîrek dikare wilo bêje û ji xetê derketine û li dijin û nizanim çi apo dikare bêje bez Cemîl ev ne eslûbî wî ye. Ez serokê me ye û em li gorî wî dimeşin lê a di dila de ye dibin masê de û li pişt perdê çîrokek din e behs û bazarekî din e. Akirwan jî te xwestin ew e. Akirwan jî te xwestin ew e. Akirwan jî te xwestin ew e. Di vê hevpeyvînê de Cemîl Bayîk pir wilo hewl da ku piçekî xwe bigire lê ew strêsa hanê ew tirs û ew kela di hindir de derdiket ne dikarî. Yani tim lê li wê hevpeyvînê vegerin lazim e û lazim e. Gotina lazim e yani gerek û wekî ferz pir hat bi dehan car hat tekrarkirin hat dubarekirin di vê hevpeyvîna hanê de. Gelê Kurd gerek wilo li gorî nerîna Cemîl Bayîk li gorî şiroveya Cemîl Bayîk helwest û nerîna Cemîl Bayîk gerek gelê Kurd
به وی رنگی برسیده بده گرک اب برسوا گل کرد يعني ولو دكيلي كي ولو بهيرس يعني هلوستكي درفاي في هلوستا جميل بايك دبين ناي قبول كرن يعني كيابو اشكربو Yani ki çıka Barzaniya devleti Türkiye pek ve kar kır ki yani işte Barzani disa vak bere tane xwa destatiye da biminin fakat ev çenebi. Dixwazin hikûmetê çebikin lazim e şartê xwe hebin. Yek bêjin hikûmetê ki çebi lazim e dijî siyasetî hevkariyê dijmin bisekine. Dijî xıyanetê bisekine. Ve qabil bike. A duya li dijî dagirkeriyê Tirk bisekine ve red bike bixwaze devletê Tirkiye derkeve. Asya nihat rojlatê navîn de kaoskî mezin de derbas dibe. Statûjê bengartin. Bo Kurda hem tehlike hem jî fırsateke pir dîrokî derdikeve ortê. Lazim e yekîtiyê Kurd bepêşxistin. Yani hikûmeteke çebi lazim e yekîtiyê Kurd bo hasas wergire. Li ser va sê benda lazim e hikûmet çêkirine pêş bixe. جارنا مراولو لروشا PKK دنر مرولو ماتماي دمينه يعني جميل دوه پیوینه ده جميل بايك ديسا إليشي برزانيات که إليشي PKK دكه و خودكه قيوم لسر حكومة عنو جرك حكومة عنو شواب حكومة هريما كردستان عراقي بچرنگي ور آفاكرن شرطاجي داتينه و اف حكومة هاني لغوري شرط مرجع جميل بايك قوة لتماشاكر جرك لديجي دولتا تركبه اری کروته و سروکته و پارتیاته و نها دوی پیواجه دنه و حیری مانه چوا آشتیه به دولت آهانه ره چه بکن لگوری ته لگوری سروکته و جاتهاتیه شرطا لسر حکومت هریم کردستان آن نو تداتینه که گرک لدیجی داگر کریه به دجی ایخانته به و دجي تشجي يعني حكومتك وكي لقوري كيفا بكك بارتي ديمقراط وهيزن سياسي اي كردستان عراقي حكومتك عيني لقوري كيفا بكك لباشور كردستان عوابكن حكومتك وكي حكومة آل دار خليل وكي حكومة الهام احمد ومظلوم عبد للروشافا لقور يعني كاري وان وحالي وان وإشي وان حمول ديجي دولتا تركبن حكومتا كو چيكرنج 2011 و 12 ابو حتى داگر كر 5 سال ج 2013 ده حتى 2018 دولتا ترك عفرين داگر كر حمو خطابا حكومتا روجافا ديجي دجمناتي و دجاتيا دولتا ترك دكر جميل بايك حكومتك ل حوليري لكردستان عراقي بوان شرط و مرجع هاني دبينه يعني جي اگر حكومتك يولو چه نبوي وك بريبه وولو سرگفتنا پدكي كيم ديك سرگفتنا پدكي دوان هلبجارتنا و تيكچوينا حوالي خوا و دوه حفي بينه دون ليفدرن اشكره دبيجه دوام لديجي پدكي بون لديجي برزانيا بون تولي ولوجي پدكه بسركت اب آلا هاني آلا كردستاني بالسركت وجميل بايك وحوالي جميل بايك تيكشو اب يعني پر اشكره پر زلال هاد
ديار كرن لي أو دخوازه شكي ولو يعني في سركتنا هاني كيم بك وخوكي قيوم لسر في حكومة هاني حكومة هريما كردستان آكو وردام آبا كرن خوكي قيوم دينه ولقوري الشرط ومرجو بيبان جميل بايك جورن آبا كرن هلبت اي كردستاني ويجير بيجن هر يا بوهر هر تعول هر اجتي خوش على سر بك پشت ورج مر شيرة طالما بك وبيج شرط ومرجي حكومتي اب هر سروكي خو اقناع بك کو دولت ترک داگر کری یا نه داگر کره هر سروکی خو اقناع بک به میثاق ملی قبول که قبول ناکه مش رو رجمر بحثا هم شوا حكومة آبا بكني يانا البته يعني دما بربرس كردستان عراقي للجميل بايك تماشات كن ولود برخود كنن قحوة خو بدخون بيا يا شي خورد بيج بيا بري دمكي PKK yan Cemil Bayık di ciwanên Kurd şandin Enqerê şandin Mirînê çalakiyekî çekdarî û teroran e li dijî saziya Tusaşê çêkirin. PKK'yê ne PKK'yê li dijî Sûrecê ne li dijî Sûrecê dawî PKK eşkere kir. Got em in. Di ciwanên Kurd çûn ji kîsê xwe çûn. Ew êrîşa hanê çi bi ser xist plana Apomî têk bir na. Dewleta Tirk mecbûr kir na. Ew her du ciwan ji kîsê xwe çûn. Li Duhokê du ciwanên Kurd ku berê şervanên PKK bûn, yek ji Rojhilatê Kurdistanê û yek ji Herêma Efrînê. Ji nav PKK qut bûn û ji xwe re zewicîn malbatekî çêkirin û zarokekî çêkirin. PKK bi şêweyekî terorane çû êrîşî wan kir, her du wa jî kuşt. Her du wa jî kuşt. û zarok, ew zarokê biçûk, ew zarokê şîrmij sêwî hişt. Ê ku nebêje ev bûyer ne teror e, gerek gelê Kurd hemû tifwî bike. Ev ji medya çêkerên PKK tevahî ha. Di şervan ji PKK qut bûn û xelas. Ez bi deha naz dikim. Bi deha. Ji PKK qut bûn û qediya çû. Yani van şervanê han wê çi kiribin, van ciwanê han wê çi kiribin. Got hûn werin vê zaroka şîrmij sêwî bikin. PKK ev e. Cemîl Bayık ev e. Serokxap û ev e. Dibêjin hûn rêxistinê hûn urgutê reş dikin. Hey xwelî serno ma urguta ku rabihere ciwana bikuje û zaroka sêwî bike ma ji wilo reştir heye. Ma ji wilo rû reştir heye ku hûn bêdengin hûn van bûyerên terorane şermezar nakin. Di ciwana bişînin Enqerê ji bo çalakiyên terorîst û di ciwana jî li Duhokê bikujin ji ber ku ji PKK qut bûn. Hovîtî û terorîzmekî ji wilo wê ka terorîzm çi ye? Hovîtî çi ye te dira bize zarokekî şîrmij hema we wî zarokê hanê bi revan dana. Ne ez naz dikim kadroyê wê jin ê ku bûn hamîle ê ku bi hemil bûn û zarok anîn we zarok ji wan stendin we şandin deverên din heta ku mezin bûn. Hema we raişna we cinayeta xwe kiribû. Raişin vî zaroka hanê deynin cem malbatekî. Zarok wilo hiştin û dê û bav kuştin. Tevgerekî wilo ji mir hatî behsa demokrasiyê dike û behsa Kurd û Kurdistanê dike. Behsa ciwanên Kurd dike. Ne kanî baskê jina ê di nava PKK de. Pozê wan naşewite ku jinekî Kurd roj ji roja hevala wan bû
هەواڵە ئەو کەچا ڕۆژهەڵاتی هەواڵە وان بوو چون وێ تەسفیەکردن وێ کوشتن باسکێ ژنا ئێدە هەندرێ پەیەدە و دەم پارتی و قوزەلقورد پارتی چمانە ئاخبن شدەتا لە هەمبەری ژنێ شدەتا لە پرسگرێکی ژنێ لە ڕۆژئاوا پرسگرێکی ژنێ لە باشوور پرسگرێکی ژنێ ئێک و دناوا پەکەکێ حیا دەرەجا کوشتنێ ji ber sebebên siyasî ka wicdan ka axlaq debera medyaçîkerê PKK behsa vê bîrahanê bikin û keneke û teneke du ciwanên Kurd bi destê PKK hat kuştin li ber werin şermezar bikin cesaret heye tune debere firdaçetîn meqaleyekî binivîsîne bê ez qebûl nakim bixabin yanî rewşekî wilo terorekî wilo û jihriyekî wilo û medyekî wilo di nava Kurda de yanî mere çi navî lê bike lêtî li vir em tên dawiya vê xelekê ez hêvî dikim ev xeleka han li gorî dilê Ferdat Çetîn û Fuad Kaf bi li gorî dilê Remzî Kartal û Zubêr Eydar li gorî dilê Birêz Cemîl Bayik bi ku me çêr wilo baş rexne li Apo kir yanî heta xelekekî din rexneyên din mijar û dosyeyê din di nava xêr û xweşiyê de bimînin